مرحبا خوش کو برا پیکنیا ما ایروژی دوین حتی معرف نباشا نبینه قدری باشا نزانه مصادرش دوین ولاته کی معرف اکی هبو لوی ولاته جی دم امریکی دمر اویاد چو مزل وانفید کرد زینت مریا جید دزی جاد مزل واندگر دهات مالاخواه لوی ولاته جی عادت بو انسان اکی وقت بمرا بتوی ساعت آوی و بتوی گستیلا و بتوی یعنی تشتی سروی زیر و زیری وی و افوکن او ساده کرن مزر جنبانا بتوی بازنی وی گستیلا و باری وی اوجی دچه او دزید دبرش خاره دفروت بیدارا خیل کن ورد آوی دام پشتی سالا که دا خیل پی حسیا نام میرک مهمد خلجی مروه کی پرجی کباره خلجی راتم مهمد افندی دیشم جهورات می حیرات می مهمد افندی اوی کاره هانه دکه ادی گونی گشتی جه نفرت دکن مهمد افندی جه دمه کی کرد دمره دچه کره کیه بی 5 سالی باری مزن دبیش دی آخرت وی دای باو من مروک چاود وی هشک باسا وی کوچ کی نکش مرا سارود ترسی دنگی خانا که جواب خود پرسن دوی اپو باو من دوی باسا وی کوچ کی نکه الله الله یا دوی اوی مرکی چکری یعنی او خواسته هر کسی نفرت که باسا وی نکه e peda mezindri û pêda dipirse ji kê dipirse ku hema çawa divê bavê min pêra hêrsên divê hiş be besa wî kuşkî nekir me law heta dibe 19 salî êdî dema wî yê leşkeriyê tê wê biçe esker roja eîdiyê melaw bi tevî xwendevana ve çûnû ser mezara ser miriya da Yasînê dixwînin mezerê Mehmed Efendî jî qasî 100 metroyê ji mezerê gundiya dûr çêkirin yani nava wan da nime law diçî cem melle divê seyda tu dikarî peyvî miriyê ra ser bavê min jî Yasînekî bixwînî divê baş e berxî min ez ê bixwînim piştî Yasîna xwe dixwendinî divê ka mezerê bavê te divê were dîsî heta ji mezer derdikevin ya mele divê ka bavê te ji mezer derketin divê seyda av mezelê tekê bavê min e mele divê neûzû bîllah law divê ji me behsa wî kuşkî nekine çawa ser wî da Yasîn dixwînim ez seda naxwînim Allah'ım ya Rabbi law dikitîm bibe ya evî mêrkî çi kirî herkesê nefret dike tê malê ji dê xwe re divê dayê dema min û leşkerî hat ez ê biçim ez carek din nayê em xatir ji hev dixwazin êdî ez û tu carek din em hevdû nabin divê kurê min çima divê evî kuşkî bavê min çi kirî ji me re bêjin ya ji me re bêjinî wî çi kirî ku tu jê nefret dikî av dike xal dike gundî dike ez behsa wî ji kê re dikim diqêrin se min divê eman ha behsa wî kuşkî neke Kavê ji me re wî kuşkî çi kiriye jinek di nêre law ciddî diçe dî nayê divê law berxên we re ji te re bêje divê bavê te diçû mezel di kolan li welatê me adet e bi tevî zêr û zîvê wan ve xelkê dikin mezel divê bavê te diçû mezel di kolan zêr û zîvê wan derdixist dibir çû difrot dikir pere aha xel jî pê hesiya jê nefret dike bavê te însanek diz bûye divê dayê wî welatê han zeviya me tune mêrga me tune pezê me tune em feqîrin tiştek me tune û bavê min mirî jî em ê xêra perî wî dijîn yani em ê gundî jê nefret dikin jê xwe dikin eqreba jê xwe dikin tu çima jê xwe dikî mêrî dizî dikir pê zikê te têr dikir zikê min têr dikir yani herî hindik gere te jê ra dawa bikira tu dawa çi lê dikî e divê law tiştek nebaş dikir divê baş e tiştek nebaş bû lê ema ji me zikê te bû yani qene tu tiştekî wernexweş nebêje ra divê dayê xwedê leşkeriya min nêzik e lê ez ê tiştekî wisa bikim ku tu jî dunya jî tev ji bavê min re rehmetê bixwîne divê tu yê çi bikî divê piştî mikir tu yê bizanî demekî şûnda mezinekî gund dimire bi tevî zêr mêrî wî va dikin mezel diranê wî gîş zêr in zengîn e saeta wî zêr e gustîla wî zêr e eviya diçe evî mervê ji mezel derdixe serdeverû datîne erdê zêr mêr tiştî wî ji xwe distîne tecawuzî wî jî dike
o darek jî têda dikute nakim mesela wer dihêle o lê dixet çe. Gundî şevexê dibînin pep û ev çi bihat serê vî merivê hanê însaneke xwasa mezin bû meriv tiştek hatîne serî wî kê kir kê nekiriya dî ya kê kir divê xwe ji te razî divê Mehmed Efendî dizî dikir teneve dişar dikir mezel tiştê wan nedikir Xwedê rehma xwe likin Mehmed Efendî însanekî baş bû dîsa divê Xwedê çi afatekî me de hanê Omatkevê devê millet dê Xwedê rehma xwe li Mehmed Efendî kir wele baş bû Xwedê nebaşa rastî me neyne Xwedê rehma xwe li Mehmed Efendî kir Xwedê rehma xwe li Mehmed Efendî kir diya divê law ev çi bûye were herkes 20 sal lanetê lê danîn û naçe herkes rehmetê lê dixwîne çi bûye divê daye heta meriv nebaş nevînin qedrê başan nizanin. Îja wî bêjim hetanî meriv xerabtira nevîne meriv qedrê xeraba jî nizane. Însan ya ji rêxistin quwet hene hinek xerab in meriv ji wan pir gazin dike lê dema tu dibînî dema ku tu dibînî ji wî xerabtir hene meriv car dilêdinê poşman dibe hêvî darim ji wî jî em şora tiştekî fehm bikin bimînin xêr û xweşiyê de.